UN feqîr bûye. Yanî dibe ku hûn ecêb bimînin. Maqûl e UN feqîr bibe. UN Neteweyên Yekbûyî feqîr be, ew dibêjin em feqîr bûne. Ne ez, ez ser zimanê wan dibêjim. Dibe ku ji bo gelekan ecêb e, maqûl e, çawa UN feqîr dibe. Lê feqîr bûye. Dibêje edî perê min tune ez bidim koçberan. Ji ber şerê Rûsya û Okranya dibêje feqîriya min ji wir tê niha. Wê feqîriya UN wî şerê Okranya û Rûsya bandoreke gelekî xerab li ser xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li Sûriyê dimînin û li vê derê li Başûrê Kurdistanê koçber in bandor li wan kiriye. Kesên ku zerarê herî mezin ji vî şerî dîtine koçber in bêguman. Binêrin UN çi dibêje. Êdî weke berê dibêje Em nikarin alîkariya koçberan bikin. Çima? UN dibê dîsa. Ji ber ku sponserên wan kêm bûne. Sponser kî ne yên ku peran didine UN. Dibêje êdî weke berê welat peran nadin me, îmkanê me tune em alîkariya koçberan bikin. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku weke koçber li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin, zerara herî mezin ji vê feqîriya UN dîtine. UN berê 22,000 dînarên Iraqî weke alîkarî her meh dida her penaberekî ku li kampan diman. Piştre ji ber kêmbûna pereyan beşek ji xelkê bêpar man yanî alîkarî ji UN nestandin. Penabereke kampa Domîz dibêje vê mehê pere li ser 200 malbatan hate birîn û metirsî heye li ser yên din jî were qutkirin. Rêveberê Kor û Koç û Koçberan yê parêzgeha Duhokê jî dibêje piştî şerê li Ukrayna piştgiriya aliyên navdewletî ji bo wan kêm bûye û ev jî dihêle ku barê wan hîn girantir bibe. Ev jî Rêveberiya Koç û Koçberan a Duhokê ye û rêveberê wê dibêje bi eşkere ji vê mehê ve alîkarî kêm bûne. Ji yekî meha bê ve jî beşek ji rêkeftinên alîkariyan bi dawî dibin. Niha li Iraqê 250,000 koçberên Sûrî hatine tomarkirin ku 60% wan li kampên cuda yên Herêma Kurdistanê dijîn. Li Herêma Kurdistanê ji bo koçberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê neh kamp hatine çêkirin ku pênc ji wan li parêzgehên Dihokê ne û li her yek ji parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê jî du kamp hene.